Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Carekî ji we re dibêjim bi xêr û xweşî, bi aramî, silametî bimênin, bi tenduristî bimênin. Xewnê xweş, şevê xweş hemû ê we bin û ji we re bin înşellah. Xewnê xweş, şevê xweş, xeyalê xweş hemû ê we bin û ji we re bin û çi bixwazin Xwedê bidî we înşellah. Guhdarên hêja bernama me ya îro xewna teqê qada de yanî cihê ku însan lê dicivin. Navê wê salon e, konferans salon ya ya jî meydana, qada Yanî cihê ku însan lê dicivin, civak lê dicivin. Gel gelek lê dicivin. Însan di xew de cihekî wilo bibînî çi ya? Dîtina qada di xewnê de delaletî ser xêrê dikî. Lewra Xwedê Teala gotiye, Weylul lezîne keferû Ezabê mezin ji wa kafira bî Meşhed yewmin ezîm ew ê ku wê roja mezin ku li wê qada mezin digihin hevdu. Belê. Dîtina qada delaletî ser demsalê jî dikî. Belê delaletî ser Cemaetê dikî, civakê, civak. Delaletî ser civakê jî dikî. Delaletî ser civakê jî dikî. Dîtina qada di xewnê de delaletî ser madenê jî dikî. Maden defîna. Yanî dîtina qadê tê ser Gelek cura delê ser ristikî û yanî. Belê. Ew çû. Ma çi însan di xew de Yazîxane bibîn, mekteb. Însan di xew de mekteb bibînî şîrowa wê çi ya? Dîtina yazîxanê bi erebî navê yazîxane mekteb e. Delaletî ser tiştê kêm dikî, delaletî ser kêmasiyê dikî, ser Aboriya zehmet dikî û delaletî ser ew der cihekî ne baş e ku însan di xew de ya zîxane bibî û delaletî ser dikî ku ew der li wê derê însan yanî ewretê însan tê xuyakirin. Belê. Ê ku însan di xew de bibînî mektebê bibînî yanî yazîxana daletkî ku ew însan wê ji malê xwe ji zarokê xwe jî kê cuda bî. Belê. Ji xeynî wê na jî belê ma çi însan di xew de meydana hespa bibînî çi ya? Cihê ku hesp tê de dibezin. Mirov wir bîn çi ya? Dîtina meydana hespa tê ser wê manê ku yanî ê vê xewnê bibînî Însanekî jêhatiya û dewamlî zora dijminê xwe dibî belê û û bi kêrî zarokê xwe jî tê sinetkar e belê. Ew ji çûma çi mubarezet însan di xew de Mubarezetê bibînî yanî pişpirgiyê, pişpirgî yanî bi hev re bibezin. Yanî bi tirkî dibê yariş. Tirkî bê ariş, Kurdî em pişbirk. Pişbirk. Delale ê got xew de bibînî ga bi hina re pişbirgiyê dikî şîrova wê ne çi ya ew însan însanekî quwetlî ya. Belê. Û delale dikî ku ew însan Bi însanan re di îxtîlafê de ye. Bi hinedî re tim di mucadeleyê de ye, bi îxtîlafê de ye. A. Ê got xew de bibînî pişbirga sîleha bikî ew çi ye? Pişbirga sîleha di xewnê de tê ser jina. Yanî Çavê wî di jina de heye. Belê. Ê got bînî di xew de gewa wî bi sîlaha û bi hina re mubarezê dikî yanî pişbirgiyê dikî. Ya jî kê bi sîlaha û bi esker re dimeşî. Ew çiya dibê tezeweca imraatin xedaatin xeniyetin wê pîreka dolemend û hîleker re bizewcî. Belê. Lewra ew sîleha wê na wî na hinek ji ewa wî na tifiroşî bedena wî na. Belê. Ê go bibînî di xew de Gawa wî destê wî de şûr heye, wilo bi şûr mubarezê dikî, pişbirgiyê dikî, ew însan wê bi kirine xwe meşhûr bibî, wê meşhûr bî. Belê. Însan di xew de wilo tiştê xilbe bibînî çi ya? Dîtina tiştê di xew de delaletî ser ne xewneke xweş e. Tişkî nayî be. A. Însan di xew de munazeetê bidîbînî çi ye munazeet? Ê ku di xew de bibînî munazeetê bikî bi însanan re yanî meqeresiyê bikî di xew de bibînî bi hina re meqeresiyê dikî ew însan wê kevî zehmetî ya wê ya wê feqîr bî ya wê deyn lê çêbin wê xem û keder jê re çêbin. Însan di xew de sixêfa bibînî çi ye? Sixêf yanî hin dibên çîr, kurmancî navê wa gelek in. Gotin, çîr yanî dîtina sixêfa însan bînî di xew de gawa wî Sixêfa gotina ji însanekî re dibêjî gotine sixêf ne wilo ku ne layîq bibin. Mana wê çi ye? Ê got tu wa sixêfa dibêjiyê wê bi ser te kevî. Ê got bînî di xew de ê di xew de bibînî însanek lê zulmê dikî ya tiştekî lê dixî Ew jî sixêfa dikî û ew însan zora ew ê ku zulmê lê dikî wê zora wî bibî. Belê. Guhdarên hêja bernama me îro jî ya xewne heta vê derê bi xêr û xweşî bimênin. Xewê xweş, xewnê xweş hemû êwe bin û ji we re bin înşellah.